Asel, mêze gula min, ev vaya berê gava ku pênûs qelem tune bûn, însana ji viya qelemê çêdikirin. Ji baskê teyrî, pela teyriye viya. Êca ev ciyê bilindê bi vî rengî hemî van teyran tên li vira qertel. Zanî? Hayır. Tu qertel nizanî? Qertel ew ê teyrê ku li ezman difire ya baskê xwe vedike. Ev ya baska wî ye. Viya berê pênûs bi pê qelemên nivîsê dinisand yaziyê serê viya wekî qelemê yazî yazî dikir. Liha êca viya jî simaq e. Ev ya di nav xwezayê de tê dara simaqê ye. Hele bixwe. Xweş e? Aferin ji te re. Tu çend salî nî? Tu çend salî nî? 5 salî nî? Emize? Çiqa xweş e na? Ev ya meriv gava nav xwezayê de bigere, meriv ya bixwe, meriv jê re jê enerjî digire. Ekstra enerjî digire, dopîng e yanî. Erê? Hadi ji temaşevanê me re destê xwe bihejîne, bay bay bike. Bije hadi bi xatirê we. Hadi xatirê we. Hay, te bi xwe bes. Belê temaşevanên hêja em îro li Geliyê Heska bûn. Me behsa taybetmendiyên Geliyê Heska kir. Vê keçika Delal jî, Asel jî bi me re rêhevaltî kir. Ji me re dibêje ez jî dixwazim pêşerojê de ez bibim wekî te bername çêkim. Bi hêviya ku ew jî li ser koka xwe mezin bibe û tama kurdî, kurdewariyê jî ji jiyana wê dernekeve, her tim di jiyana wê de hebe. Bi van hestan em hatin dawiya bernameyê. Heta bernameyekî din bimînin di xêr û xweşiyê de. Silav û rêz. Hadi bay bay bike.